Piştî ku şoreş li Tûnis û Misrê û Lîbyayê dest pê kir, gelê Sûrî jî li mafê jiyana xwe hişyar bû. Rejîma ku 40 salî hemû mafên jiyanê ji welatiyên xwe dizîbûn, zarokên Der'a ew eşkere kir û bi hêz derketin kolanên Sûriyê. Peyra bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê jî rabûn û destê xwîşkên xwe Hims û Hema û Der'a girtin û bi hezaran xortên Kurd xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê li dar xistin û karîn rêxistin û hevrêza ava bikin û bi vê riyê çalakiyên xwe birêve birin. Xortên Kurd bi hêz derketin kolanên bajara û bi slogan û alên Kurdî li dijî rejîma Esedê derketin. Lê roj bi roj hejmara van xorta kêm bû, daxwapêşandan hatin rawestandin. Hin çalakvan dibêjin ku sedema sereke ji lawazbûna rola xorta û rawestandina xwepêşandanan li Rojavayê Kurdistanê ji ber kontrolkirina PYD'ê ji deverên Kurdî re û xwestina moletê ji bo lidarxistina xwepêşandana û girtin û eşkenciyên PYD û hevalbendê wê di derbarê çalakvan û siyasetmedara de. Astengiyê ev desthilata a em ê bêjin em rwaqiya PYD'ê li ser erdê gelek astengî ji gelek çalakvanê me çê kirin bi rastî ke nikarîbûn heta xwepêşandanekê ne li bi ruxseta wan bi ya bi dilê wan bi ya bi armancê wan bi wek em zanin jî yanî armanca ciwana armanca û rêka me û xeta me hindekî cuda bû ji xeta wan e. Her wiha hin çalakvanên din dibêjin ku biryara leşkerkirina neçarî ya ku niha hatiye ragihandin ji aliyê PYD'ê ve û bûye cihê nerazîbûna gelek aliyên siyasî mîna Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Hevpeymaniya Niştîmanî ya ku ev biryar bi tundî şermezar kir û dorpêçkirina aborî li ser deverên Kurdî û zehmetbûna rewşê û buhabûna pêtiviyên rojane û nebûna kar hişt gelek xort ji dev şoreşê berdin û berê xwe bidin Herêma Kurdistanê û welatên Ewropî û ji dev xaka xwe berdin. Xort mecbûr in yanî kes nema kar xwe bide bi kuştinê ji bo yanî derkeve muzaharakê nas dike yan girtinê yan kuştinê û xasen got bi destê birayê xwe kurd bê kuştin ev muşkileke pir mezin. Sebeba ewil jî kesên çalakvan kesên ku siyasetmedar ku li hundir Rojava me îro nema karin karê siyasî bikin yan çalakiya bikin yan ku derkevin xwepêşandanekê ev kes yanî ya ema wê li hundir bê kuştin ew ê karê xwe bike. Feyzen mehkûma ser wî ku derkeve. Ji hêleke dî jî zerfê madî û zerfê meîşî îro alem tev di tev dizane yanî miletê me Rojava ji birçîbûna û ji dibêje ji feqîriyê û tedayî gelek heb ji wan reviyanê vê derê. Hêjayî gotinê ye ku di van demê dawiyê de çalakiyê ciwanan li Rojavayê Kurdistanê bi giştî gelekî kêm bûn û êdî mirov hest nake ku ew bajar ew bûn ku bi sloganên şoreşê bajar dihejandin. Ji bo bernameyê Ark, Helebçe Sadûn.